çû. Şaredariya Gel a Kantona Firatê ne bi tenê li naverasta bajêr, lê belê li bajarok û gundewarên kantonê jî rêyan zift dike û xebatên xizmetguzariyê pêşkêş dike. Şaredariya bajarokê Taşlûgê yê girêdayî bajarê Kobanê niha dest bi proseya ziftkirina hejmareke rêyên sereke yên ku gundan bi hev ve girê dide kiriye. Hevseroka Şaredariya Bajarokê Taşlûgê Nesra Hac Elî ji Rojava TV re behsa xebat û projeyên xwe yên xizmetguzariyê dike. Em niha zifta rî pênc şeş gunda çêdikine. Rî Bûzikê, Qiçike, Zuxra, Şêxalî, Cinde. Jê şinva jî hîn gund pir hene. Bes em bê êvê pir jê îstefî dikin va gundanan e. Dirêjiyayî ê vê rî 5 kîlometre in. Penî xwe 6 mîtro ne. Semakê xwe 8 in. Bi gotina hevseroka şaredariya bajarok wan nêzîka 60,000 dolarên Amerîkî bûdce ji bo vê projeyê veqetandiye. Em bêjin ew xwe gişkî mîzanî xwe gişkî 59,400 dolar bû mîzanî rê gişkî. Me teqşîr kir şekl ewelî me teqşîr kir. Ba'dî teqşîrê me terqî û tebeqake hindik kirêkî niha jî tebeqê hane esasî em çêdikine. Va gunda va berê va riya jî em bên kok xerabe bû. Bi car de meş tê de nedibû, makîne pir astengî tê de dikişandin ku derba simûtê de kortê xwe pir bûn, yanî terqî nedibû êdina kok xerab bû. Di salên derbasbûyî de gazindên xelkên gundewaran ji xerabûna rêyan hebûn. Lê niha şaredarî bi plan û hûrbînî hewla çareserkirina wan pirsgirêkan dide. Her wiha şaredarî ji niha ve plana xwe ya sala nû dirust dike. Xweş dibe?